Mistefa Oso endamê Hevpeymana Niştimanî bi me re ye ji Stenbûlê. Mamoste Mistefa dem baş. Dem baş. Mamoste Mistefa Berîgoz çi pirsyarekê ji te bikim. Biryar bû piştî hilweşandina hikûmeta Tu'ma piştî meheke tenê hikûmeta nû bê teşkîlkirin. Ji ber çi ev dereng kete tê de? Belê, civata Iraqê gerek 26 heyvê be ya heyva avê lê ew tewafuq çênebû li ser di orta kutelê ê hundirê Iraqê li ser hilbijartina serokê hikûmeta a mueqet a Iraqê. Ji ber werê Ev civat hat tecîlkirin hetanî 13 meha Eylûlê ji bo ku danûstandin di orta kutelê ê dundurê îtîlafê de, kutelê ê întîxabî ê mukewînatê miletê Sûrî ji bona dikaribin tewafuqê li ser şexsiyet munasib ji bo seroktiya hikûmeta a Sûrî a bê. Yanî wek ku me bihîst nêzîkî 29 kesan xwe hilbijartibû ji bo serokê hikûmetê. Ji va 29 kesan yanî win bi kesî razî nebûn hevpeyman û ji ber çi? Em kesî belê mureşehîn ededê wan bi rastî gelek in yanî û nek em wek telê dindirê xîlafet nek em razî nebûn bi şexsiyakê lê divê tewafuq di orta kutela dikê bibe di ser şexsiyakê heta em karibin Di hundirê civata a hevpeymaniyê de ay ak bê em karibin yekî bihilbijêrin ji bona seroktiya hikûmetê. Eger ew tewafuq çênebe wê hilbijartina serokê hikûmeta nuh wê zehmetî be ji ber întîxaba hilbijartina serokê hikûmeta nuh bi hadetê du tirtê eswata yê ji ber vî hewî dibe tewafuqek di orta ku tenê întîxabî çêbe heta em karibin wî hilbijêrin. Tewafuq yanî hûn ê li ser çi bikin? Ev mercê we wê çi bê? Yanî niha civînê we berdewam in li Istanbulê. Ji bo hûn tewafuqê bikin, mercê vê tewafuqê çi ne? Belê yanî gerek yanî îtîlafê karîba xîlala vê fetra ew çû di karîbû gerek karîba ya gihaştiba tewafuqekê ji bona hilbijartina Serokê hikûmetê ji ber zirûfê miletê Sûrî tê derbas bin bi rastî zirûf li gelkî taybet in, zirûf li gelkî zehmet in û milet bi hacetî karê wî û û umûrê wî heyatî bên meşandin. Ew tiştana jî nayên meşandin bê hebûna hikûmetekê li ser erdê. Lê hinek suubat hene yanî di hundirê îtîlafê de ew tecazibatê di hundirê îtîlafê de hene tecazibat nî çi tecazibatê di orta kutelê siyasî de û çi tecazibatê diwelê iqlîmî û mujtemaê diwelî di nav muarada Sûrî de. Ev tecazibatana jî vê istihqaqa hanê a muhim tecîl dikin. Em bi hêvî ne ku di 13 mehê de em karibin wê eqeba hanê tecawuz bikin û em karibin hilbijêrin serokê hikûmeta Sûrî a Dimil. Mamoste Mistefa, cihê Kurda wê di ku de bê di vê hikûmeta nû de? Yanî hûn ê xwe li ku bigirin tê de? Belê, bi rastî di hundirê hikûmeta a kem di hikûmeta a Ehmed Samê tewacuda Kurdî di hundirê hikûmetê de gelekî zeîf bû. Ji ber vê yekê em bêhêvî ne di hundirê hikûmeta nuh de em karibin yanî hisesekê bistînin hisesa Kurdî wek ehemiyeta miletê Kurd, wek bi hecmê tewacuda wî sukkanî li hundirê Sûrî de, em karibin para wî di hundirê vê hikûmetê de parek mutenasib bi bi ehemiya wî û bi hecmê wî sukkanî. Wek çi, wek çi behrê? Hûn ê çi behrê li xwe bigirin? Rajin çentê çi wîzaretê? Belê, yanî 13 wizaret hene û pênc heyatê musteqil jî hene û cigirê û zera'a jî hene. Em wek istihqaqê Kurdî ji me re dikeve wizaretek û du cigirê wezîra û serokatiya heyat musteqil. Û belkî jî em bixwazin cêgirê reîsê wizara jî em karibin. Mamosta, vê wizaretê yanî ji ber çi yanî wizaretek ji wer derdikeve û gelo ev wizaret wine ji xwe re hilbijêrin yan jî wê dîsa hilbijartin di nav hemûa de bê bê çi bidine we? Belê, yanî Behra Kurdî wizaretekê ev em ê di vê hisotehan di vegerin Encumena Niştimanî Kurdî. Encumena Niştimanî Kurdî ew ê biryarê bide ji bona wizaretê wê kê tehdîd bike ji eşxasa û hetanî cêgirê wezîra jî û serokatiya heyatê misteqil jî wê Encumena Niştimanî Kurdî ew ê bihebijin ji me re. Û wê biryarê bidû em ê li vê dirê hanê îtîfaqê bikin bi kutelê întîxabî ê dir û em ê wan teqdîm Yanî heta niha we kesî we kesî nehilbijartiye mamoste ji bo radestkirina wê wîzaretê. Belê. Yanî heta niha berbijarekî kurd nîne we wî daye pêş ji bo radestkirina wê wîzaretê. Belê yanî yanî kurd ê xwedî kefaat bi rastî pir in yanî pir hene lê ew tehdîda wî kesê hene bi haceta biryarekê ji Encumena Niştimanî Kurdî. Encumena Niştimanî Kurdî bi tekîd wê civatekê bike wê navna biqedimîne ji vê hikûmeta ak bê teşkîlkirin. Baş mamosta hûn ê çi wîzaretê hilbijêrin? Hûn ê daxwaza çi wîzaretê bikin? Belê, li cem me yanî ew jî biryar vedigere Encumena Niştimanî Kurdî. Yanî ême li cem me belkî em dixwazin wizaretek muhim em yanî ji Kurda re hebe. Yanî min cara dinê Kurd wizareta a maliyê û iqtisad îstîlam kiribûn. Vê carê jî em dibînin ehemiyeta vê wizareta hanê heye, wizareta maliyê û du cêgerê û wezîra jî wizareta zîraa heye û wizareta terbiyê jî heye. Ew herdu jî wizaretnî muhim in, em dixwazin cêgirê wan, cêgerê wezîra di van wizareta de kurd bin. Baş eger win va wizareta giring dibînin, çima heta niha Encumena Niştîmanî ya Kurdî yan Kutla Kurdî win di hevpeymanê de we daxwaz nekiriye ku ber bijarê we hilbijêrin û hazir bikin û amade bikin? Belê me me daxwaz ji Encumena Niştimanî Kurdî kiriye ku nav najmer hazir bikin û navna teqdîm bikin ji bona terşîha wan ji bo van menasibê hanê. Lê heta aniha encûmanê ew nav ji me re neşandine, em hêvî ne xîlala vê fetra a gibê de nav me tehdîd bikin û ji me re bişînin û em karibin wan teqdîm bikin ji bona. Hûn pêşbînî dikin kî bin, kî bin ev kes mamoste? Belê. Hûn pêşbînî dikin, teweqû dikin ev kesê ku werin hilbijartin ji bo va posta wê kî bin? Walla dimîne ser biryara encûman yanî encûman yanî encûmanek pireyî û partiyên kurdî dest pirin û wê munaqeşe bikin yanî vê vî mewzuayê hanê wê munaqeşe bikin û wê nava îstarat bikin wê navê ê munasib bi tekîd navê muahel û ê munasib wê îtîfaq bikin li ser wê hilbijêrin û bişînin ji Mamoste tê gotin ku hûn Kurd hûn ê daxwaza posta cêgirê serokê hikûmetê jî hûn ê bixwazin. Kî ji vê postê re we amade kiriye? Belê wek min dîs got yanî navnê me hazir nekirine ji bo vîya wî dîs yanî encûman wê Ew jî ji bo encûmenê. Wê encûman navna ji ber teqdîm bike û wê bişîne ji bona teqdîmkirina wî ji bo. Belê. Mamoste, hikûmeta nû dibêjin wê li ser erdê li hundirê Sûriyê wê kar bike. Hûn ê çawa kar bikin? Belê yanî bi rastî hikûmet yanî dibê yanî fealiya wê li hundirê Sûrî hebe lê bi rastî yanî hikûmeta a îtîlafê gelek tehediyat pêşiya wê hene di kar bike hundirê Sûrî de ji ber îro yanî li ser erdê rejîm heye û DAIŞ heye û li mentiqa Kurdî Kurdistana Sûrî PYD heye. Ev her sê tehediyat yanî li ser erdê li pêşiya hikûmeta yanî hikûmeta a îtîlafê wê bê pêşiya me. Lê em bi hêvî ne di rojê bê de em karibin ciyê xwe. Di hundirê Sûrî çêkin û em karibin fealiya hikûmetê û karê hikûmetê li ser erdê û xedemata biqedimînin ji miletê Sûrî. Li Rojavayê Kurdistanê hûn ê çawa kar bikin yan jî mameliyê yan jî teamulê bikin bi PYD'ê re? Belê wek min got yanî ena yanî tehediyek mezin li pêşiya hikûmetê li hikûmetê ser yek karibe li ser erdê kar bike xasan di Rojavayê Kurdistan de ge PYD û rejîm îro li ser erdê ew museytir e lê em bi hêvî ne yanî ew. Belê, belê mamoste dengê te digihê. Em em bêdîne ge ew tehediya hanê em karibin tecawuz bikin û em karibin tehediyat çi ne mamoste? Weqar bikin û em karibin xedemata ji miletê Kurd re Kurdistana Sûriyê re teqdîm bikin bi riya hikûmetê. Astengiyên pirsa min ya dawiyê ji te re, astengiyên li pêşiya hikûmeta demkî çi ne? Belê. Astengî yanî tehediyat yan jî muewîqatê li pêşiya we çi ne heta niha? Yanî wek min got muewîqatê li pêşiya hikûmetê yanî tehediyatê ê ku hikûmet li ser erdê karibe karê xwe bike. Tehediyatê ê pêşîn bêtir yanî tewacida nîzam li ser erdê û DAIŞ û PYD li ser erdê û û yanî karîbûna hikûmetê dikaribe li ser erdê kar bike û xizmeta muwatinê Sûrî bike li ser erdê lê yanî ev tehediyat tehediyatê ê li ser erdê ev her sê teref in yanî hikûmet û hikûmeta Sûrî û PYD û DAIŞ wê hebekî astengînê mezin ji hikûmetê re çêbibin lê em bi hêvî ne egin karibin di rojê bê de cihê nigê xwe li erdê çêkin û em karibin xedemata ji muwatinê Sûrî re biteqdîm bikin. Belê Mistefa Oso endamê Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî ji Stenbolê.